Lesa ji bo ronhexistineke bêhtir li ser mijara revandina du welatiyên Kurd di siyê meha borî de berê xwe bidime cem çalakvan Mustafa Şêxo ji welatê Lubnanê bi awayekî rasterast bi min re ye. Mamosta Mustafa dem baş beriya hemû tiştekî eger te ronahiyê bixê ser desteserkirina her du welatiyên bi navê Hesen û Umer ku di siyê meha borî de hatine desteserkirin kerem ka. Dem baş te û temek van heye cara mamoste Delal. Gelek spas. Belê di sê heyvê de Hesen Reşîd ji gundê Masaka hat girtin û di duyê re bi du roja Hesen Qere û birayê wî Umer Qere hatin girtin. Di demê wê jî tehmeta wana roja yek li gundê xwe de hebû şehîd ketibû navê wî hevalê polîsî bû ji gundê wan bû. Lê wan cenazeyê wan a termê rakirine û teşhîr kirine vêra rakirin. Dibê ji ber wê de we çima cenaza wî rakirî û çima we teşhîra cenazê we kirî û hûn vêra bi rê ketine we kirî. Ew hemî temanbar in. 4 sal in dawiya wê tohmetê nehat. Ew çirt eskerî girtibî niha jî li hepsa Maratê ne. Yanî ev tohmet beriya çend sal e arastê we kirine yanî ku ev karê ha kirine çend sal derbas bûne bi ser wê tohmetê Mamoste ev roja Efrînê ke ev roja Efrînê ketî yanî ew di heşt siyata 2018 diket û ew zêvirîn vegerîn malê xwe gava dîn cenaze li wî derê ne û dîn zanîn ê gund e dibîn cenaze rakirine yanî kirine tirbê wek şerîet dixwaze rakirine. Divê çima we cenazeyên wan rakirin? Yani ji ber ku gava ketina Efrînê wan qedexe dikirin ku em termên kurên yani Efrînê em rakin. Mamosta dengê te hinekî tê birîn eger tu xwe nêzîk ji hêlê yan tu cihê xwe baş bike dengê te piçikî tê birîn. E mamoste baş bû. Baş e mamoste çarenivîsa her du pîremêran. Te got ku li zîndana Re'î ne ger ez neşaşim te ev nav anî ziman. Na mamoste Mara tîne mamoste. Heya niha li Mara de tîne. Hesen ji wê gundî Hesen Reşîd û Hesen Qere û Umer Qere. Ev her sê niha li hepsa Mara tîne. Baş e yanî pêwîstiya bi em bêjin kesûkarê we dûvçûn kirine wê werine serbest berdan yan na daxwaza çi dikin pêwîst e çi were kirin heta ku serbest werine berdan? Wan soz dayî gotî vê rojnamê berdin li gelek li wîne gerîne ger wan meselen wîneyê wanan yan derketibin nobet heresê yan şixulê wilo temetkê ser wan îspat kin çi ji ser wan tinebî gotin vê di rojne em ê berdin. Lê mixabin mamoste tiştkî barkêş jî meselen ew ji berî wê Fethî Mihemed Elî ew ustazê medresê ye Fethî Mihemed Elî ji gundê Mariskê ye ji gundê Mariskê li Efrînê rûniştî şara Vêlat li danîştî li hemberî Meclis Mehya Efrînê şara Vêlat rûniştî û ustazê dibistanê ye û hatî girtin ew jî va teqrîben çarî çara hat girtin û heya niha bi dêşkencê de ye. Ew bi çi tometê hate girtin mamoste Mistefa? Hemî tawanbarê wan e yek in. Tawanbar yek in divî tu di wê demê de te bi têkeliya we bi rêveberiya xweser re bû aborî. Û hemî tohmet yek in. Efrînê hemî yek in. Ew jî di heman di heman zîndanê de ku Hesen û Umer Qer di wê zîndanê de ne rastî eşkencê dê? Belê. Belê. Heme hemî hevsêna di şêkencê de tev Ustaz Mamoste Mihemed Elî ew jî naib reîs me wa eşairê çêkirin naib reîs eşairê Efrînê û duyê re jî ew jî hat girtin. Berî vê dura du xort hatin girtin li Hacê Şat li Ezazê hatin girtin diçûn Ezazê bi otomobîla xwe Şêx û Henan Hişko û Luqman Îbrahîm Hesen hatin girtin. Şêx û Henan Hişko hat berdan niha Luqman Îbrahîm Hesen ji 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 destê şerta eskerî hat girtin û heya niha çaresera wê nexiyaya. Ew jî ji gundê meydan Gewandan ê meydana girêdayî navçeya. Çi wextekê hatine girtin mamoste desteserkirin? Ev ê ku yek ji çarenivîseyê nexuya ye. 54 a. 54 a hat dest destkirin. Weke amar cem te hebe mamoste Mistefa weke amar ehsayî di meha çaran de çend kes hatine desteserkirin û binçavkirin li Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Mamoste îro îro em nihê heyvê ne. Ne kemtirî diha dew didiya hatî girtin. Baş. Baş e mamoste Mistefa min bên ser. Ew pîremêrê Kurd yê ku di encama şer û pevçûna navbera du grûpan de birîndar bûbû, bi nexweşxaneyê hatiye veguhestin. Eger tu ronahî bixê ser de û niha rewşa wî ya tenduristî çi ye? Belê mamoste hêja. Ji 5 çara 2022 li gundê Meydankê navçeya Şera dîsa ji berî fitara bi rib satê ve şer hat çêkirin di navbera endamên enasirê di Feyleqê Şam ê girêdayî yek emniyata qaîdê wê Ebû Bessam û ê Lîwa El Beyan Ebû Nûr Humsî. Evna şer hat çêkirin û tê de du ji wana hatin kuştin û çar jî birîn bûn. Di heftê mehê de yanî berî vê bi du roja mixabin li gundê li li navçeya Bilbilê dîsa şer şer hat çêkirin di navbera El Hemzat û Mecid. Ev şer hat çêkirin mala Kalemêr apê Bêrem Mamo nêzîkî Nêzîkî meqerê Tariq Cûriyê ê Qaid El Hemzat gava hatî çêkirin û şer hatî kirin ew jî hat têda birîndar bû. Roja yekemîn gelek rewşa wî zehmet bû. Belkî hin çi hatin belakirin ku jiyana xwe ji dest da. Lê îro berî vê bi saetekê me vê re dan kir bi wan re bi gundê wan re nêzîkî wan got elhemdullah ku ew ne baş e lê ku musteqir e yanî ew Nikare ev serxet di înayê muşededê de lê ku hîn heye yanê nemirî. Baş gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ku tu bi min re bûyî gelek spas.